Ev prose, ev pêvajo piştî banga Rêber Apo 27 Sibata 2025 dest pê kir û dema ku dest pê kir ji aliyê medya cîhanê ve jî ji aliyê medya Kurdî ve û medya Tirkiyê ve jî û Rojhilata Navîn bi baldarî tê şopandin. Lê destpêkê hemî medya, medya navneteweyî bi taybet hinekî şaş man li vê pêvajoyê ji ber ku wer xuya bû ku kes zêde ne li bendê bû. Çima? Ji ber ku dewleta Tirk hetanî niha ji ber ku hemberî gelê Kurd siyasetek qirkirinê, siyasetek înkarê dide meşandin, kes ne li bendê bû ku ew ê pêvajoyê ku ha were destpêkirin û bimeşê. Piştî ku banga Rêber Apo derket yanê nîqaş hinekî hatin guhertin û Tevgera Azadiya Kurdistanê di vir de du tiştên sereke kir. Yek pêvajoya xweguhertinê da destpêkirin. Yanê got em êdî xwe biguherin, şert û merc çi dibe bila bibe, dewlet çi jî bike ev tekoşîna ku 52 sal e tê dewamkirin êdî bi rê û rêbazê nû ê were berdewamkirin. Ev ya bû sedema nîqaşek nû di ragihandina navnetewî de jî, di ragihandina Tirkiyê de a Kurdî de jî bû sedema nîqaşa ku êdî gelê Kurd, Tevgera Azadiyê Kurdistanê dixwaze ku li ser zemînekî nû, bi rêbazên nû tekoşîna xwe de berdewam kirin û gelo ew ê ev bikaribe pêk were an na û ji bo vî tiştî jî ew ê dewlet gava bavêje rê veke an na ev nîqaş hê jî berdewam dike. Ya duyemîn bi vê banga Rêber Apo êdî dewleta Tirkiyê jî ew siyaseta berê a şer ku dida berdewamkirin nemabû, nekaribû bide berdewamkirin û hemî ketin valahiyekê, ragihandina Tirkiyê bi xwe jî kete valahiyekê ji ber ku berê behsa şer dikirin, behs zimanekî qirêj, behsa kuştin, her roj nizam çi çêbû. Ê niha Rêber Apo behsa aştiyê, behsa siyaseta demokratîk, behsa tekoşîna siyasî û civakî kir, ewana êdî nizanibûn çi bêje. Yani hemî arguman û gotin û peyvê ku ev 40-50 sal e li dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê pêk tînin hemî pûç bûn. Ji ber ku pûç bûn êdî niha jî nikarin peyvên nû, tiştên nû pêk bînin. Ne dikarin weke Tevgera Azadiyê biaxivin, ne jî dikarin ew zimanê berê bi kar bînin. Dema ku ew zimanê berê bi kar tînin jî li muqabilî wî tiştek tune ye, valayiyek heye. Ji ber vê sedemê ya rastî tenê di çerçoveya medyê de eger mirov lê binêre ji 27 Sibat 2025 hetanî niha ji bo gelê Kurd destkeftî û serkeftiyên gelek mezin çêbûn. Ji ber ku dewleta Tirk 40-50 sal e Kurdan tenê bi çekê dide naskirin, tenê bi çalakiyên leşkerî, bi peyvên terorê, bi peyvên krîmînal tekoşîna Kurda dida naskirin û medya wan jî zimanê xwe li ser wiya ava dikir. Ev êdî nema. Niha di rewşa îro de jî em dinêrin ku bi taybet medya Tirk piştî daxuyaniya 11 Tîrmeyê jî vî zimanê xwe hê jî berdewam dike. Hinek ji wan hatibin guhertin, li gorî berê hinekî nêrbûn çêbû vê jî tam ji ber ku hê siyaseta dewletê ne diyar e, hê ne diyar e dewlet bi rastî jî xwedî perspektîfek çareseriyê ye an na, medya jî di nava turbûlansekê de ye. Yani cara wisa ye, cara wiha ye. Îro 12 Tîrmeyê ye, piştî ku ew daxuyaniya doh 11 Tîrmeyê çêbû, min li medya li rojnameyê wan nêrî, hinekî zimanê wan li gorî du roj sê roj berê guhertibû. Daha piçekî wek nûçe dabûn yanê nêtor dabûn. Lê em nizanin ku ew ê ev ye wisa bidome an na. Yanê li Tirkiyê bi taybet zimanê medyayê zimanê dewletê ye. Zimanê medyayê li gorî siyaseta dewletê tê avakirin. Dema ku dewlet ji bo çareseriyê divê xwedî perspektîfek, xwedî projeyek, medya jî zimanê xwe nerm dike. Dema ku berova jî bê, medya jî zimanê xwe hişk dike û kirêt dike. Di rewşa niha de hê jî hê diyar nîne ku bi rastî jî dewleta Tirkiyeyê dixwaze vê meselê bi riya siyasetê û demokrasiyê çareser bike an na. Ev yê em ê di rojê pêş de bivînin. Li qada navnetewî de jî bêguman bi vê pêngava ku Rêber Apo da destpêkirin û piştî ku peyama bi dîmen, bi vîdeo a Rêber Apo derket û piştî daxuyaniya Tevgera Azadiya Kurdistanê ya 11 Tîrmehê di çapemeniya navnetewî de ev mijar bi berfirehî tê nîqaşkirin. Ne tenê rewşa aktuel, konjonkturel, bekranta wê jî tê nîqaşkirin. Yani 40-50 sal e çi bû? Niha tiştekî wiha çêbû. Dewleta Tirkiyê hetanî niha Kurdan weke ku komek derketine çiya û car cara leşkera dikujin wan wisa ji dinya re dida naskirin. Lê. Niha her kes ew daxuyaniya ku ji aliyê Besê Rozat ve hat xwendin divînê, mecbûr e bivînê ji ber ku hemî ragihandina cîhanê li wê derê bû û dibêjin Kurd 52 sal e tekoşîn din meşandin, 41 sal e ev şerê çekdarê heye, dewleta Tirk nikaribû wan têk bibe ku Tayyîp Erdogan xwe jî got, yanî ji aliyê leşkerî ve û li rayedarên dewletê jî tên, saziyên civakî jî tên, siyasetmedar û medya tê pêşberî wan dibêjin em bi îradeya xwe ya azad çekê xwe îmha dikin, dişewitînin û dest siyasetê dikin. Ev evana di qada navnetewî de tê nîqaşkirin û bi vê minasebetê bi vê minasebetê êdî derdikeve holê ku Tevgera Azadiya Kurdistanê tevgerek mezin e, ne weke ku Tirkiye gotî tevgerek terorî ye, tevgerek siyasî û tevgerek azadiyê ye. Ev jî bêguman dibe sedem ku Tirkiye di qada navnetewî de ji bo parastina siyaseta xwe berê siyaseta dij Kurd ketî nava tengasiyek mezin. Yanî îro eger êdî ev proses bi ser nekeve û bixitime êdî kes ji dewleta Tirk, ji gotinê dewleta Tirk, ji propagandayê dewleta Tirk ê berê hîç bawer nake. Yanî dinyayê bi awayekî eşkere dît ku gelê Kurd dixwaze bi riya siyasî tekoşîna xwe berdewam bike û medya jî di vî warî de niha rolekî erênî dilîzê. Dezgehê ragihandinê henin propaganda dewletê dikin, dezgehê ragihandinê de propaganda kesa dikin, dezgehê ragihandinê propaganda siyasetekî, îdeolojiyekî dike. Rast e ev yê bi hemî wek kar mirov dikare bêje medya. Lê wek ehlaqê medyayê ehlaqê medyayê mirov nikare wan pênase bike. Ehlaqê medyayê de çi heye? Rastî heye. Ehlaqê medyayê de divê ku tişte heyî were gotin. Çi hebe were gotin. Her kes bikare fikirê xwe bêje, ramanê xwe bêje. Medya bivê amûrekî ji bo ronîkirina civakê, ji bo eşkerekirina rastiye û ji bo jiyanek azad, ji bo nîqaşek azad. Medya dibe ji vîya re bivê zemînek, bivê platformek. Em dibînin îro hem li cîhanê hem jî li Tirkiyê tiştek wisa tune. Yani rast yani rastî de jî her kes fikrê xwe, ramanê xwe, programa xwe, îdeolojiyê xwe belav dike. Di vir de niha dezgehê medyayê, dezgehê ragihandinên ê ku bi rastî jî di çerçoveya ehlaqî de tev digerin hin û ew rola ku dikeve ser milê wan jî wisa ye ku zimanê aştiyê, zimanê tekoşîna siyasî û civakî bi kar bînin da ku civak jî êdî li dijî şer mobilîze bibe, bikeve nava çalakiyekê, yanî zimanê aştiyê, zimanê demokratiyê, demokrasiyê, zimanê azadiyê serdest bibe di nava civakê de. Eger îro çi li Rojhilata Navîn, çi li welatê me, çi li dinyayê şer hebe, dijwarî hebe, şîdet hebe, însan dixwazin ser hev tahakumekî çêkin û serdestî û bindestî hebe, di vir de rola neyînî ya medyayê jî heye. Eger ku aştiyek pêk were, divê medya jî rolek erênî bilêze. Niha ji bo me Kurda pêvajoyek nû hatiye destpêkirin. Ev pêvajoyê çiqas bi ser keve, çiqas bi ser nekeve em viya nizanin lê ji bo ku bi ser bikeve tekoşînek civakî jî lazim e. Ji bo ku tekoşînek civakî jî were rêxistinkirin rola medyayê jî pêwîst e. Rola medyayê diyarker e, sereke ye û bi taybet di di medyaya kurdî. Yanî em jî wek medyaya kurdî, wek ragihandina azad dibe em jî xwe ji nû ve format bikin, organîze bikin. Ji ber çi? Ji ber ku heta nîna pêvajoyek dijwar hebû, bi taybet ev deh salê dawî û medyaya kurdî, medyaya azad di vê pêvajoyê de rolek dîrokî leyîst, bi dehan şehîd da, kedek mezin, berxwedanek mezin hat dayîn. Lê di qonaxa îro de Rêber Apo ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Kurdistanê, ji bo Rojhilata Navîn pêvajoyek nû daye destpêkirin. Ev pêvajo jî ji me re ferz dike ku tekoşîna azadiyê a gelê Kurd bi rêyê siyasî û demokratîk û civakî were meşandin. Divê medya jî ji bo ku ev tişt baş were fehmkirin û baş were meşandin rolek erênî bilêzê wî zimanî bi kar bînî. Di vî warî de hetanî niha pirsgirêkek kêmasiyek mezin xuya nake lê ji bo sibêrojê yanî ji bo ku ev tekoşîn bigihîje serkeftinê divê gavên nû jî werin avêtin. Yanî rewşa heyî heyî ya medyaya kurdî bi taybet mirov nikare bêje ne baş e, baş temayî lê mirov nikare bêje ku di roja îro de pêşengiya vî karî jî dike. Ji ber vê sedemê ez bawer im ku em endamê ragihandina azad û ragihandina kurdî jî divê vî vê vê rewşê jî nîqaş bikin. Niha ev divê yek tişta ku serekek were kirin ev rastî were gotin, ev heqîqet were gotin. Yani ev çi ye? Em ji ku hatin hetanî ku û ew merasîm, ew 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 tişta ku te behsî kir çi ye yani? Çi arman hesabê wî siyasî, civakî ji bo pêşerojê çi ye? Çima hestiyarî çêdibe? Ji ber yani ji ber gelek sedema hestiyarî çêdibe. Em hemî kurd in. Û tekoşînek ji bo azadiya me Kurda hatiye meşandin û dewleta Tirk xwestiye vê qirre bike, tune bike. Ew gerîlayek donê hatin, ew çekan danîn û rayederê dewleta Tirk jî li wir bûn û peyama xwe dan cîhanê. Dewleta Tirk dixwast ewana hemî bikuje, tune bike. Lê ewana hatin gotin bi îradeya xwe ya azad evan çeka dişewitînin, îmha dikin. Di wir de tu ji min bipirsî ew serkeftinek e ji bo gelê Kurd. Dibin em bi îradeya xwe ya azad amade ne ku heta nînaha Me ev tekoşîna bi çekdarî da meşandin, neçar bûn çekdarî bidin meşandin. Eger ku rê ji me re vebe em dikarin siyasî bidin meşandin û bi ser kewtine, têk neçûne. Têkneçûyîn ji bo hîzbekî wiha, hîzbek gerîla serkewtine. Gerîla ne artêşek wek artêşek dewletê nîzamî nîye, gerîla gerîla ye. Têkneçûyîn ji bo gerîla serkewtine. Ew hestiyarî jî Ez dibêjim yek sedema xwe ew serkewtina serkewtin e. Yani gelê Kurd bi gerîlayê xwe ji ber ku serfiraz e, kêfxweş e ew ket nava hestiyariyek wisa. Ya duyemîn rewşek heye û ne diyar e ka ev pêvajoyê ber bi ku ve biçe. Û normal e, asayî ye ku gel xwedî hinek fikar be. Bêje baş e gerîlayên me yê ku me diparêzin çekê xwe datînin lê ew ê ew çi bibe sê vê roja me. Di vir de jî fikir tê serê însana û ev jî normal e. Û gelek kes jî wisa difikirin. Em viya nizanin ew ê çi bibe. Îca ji bo ku em nizanin ew ê çi bibe, çênabe ku em li mal rûnî ka ew ê dewlet çi bike. Lazim e ku em tekoşîna xwe di qada siyasî û civakî de bidin berdewamkirin û bêguman parastina xwe jî bikin. Yanî gelê Kurd, Tevgera Azadiyê Kurdistanê dev ji parastinê bernade, parastina xwe bernade. Yanî nabêje ku yek were min bikuje min dengê xwe nakim. Wisa nabêje. Xwe xwe biparêze. Ji ber vê sedemê dibê medya, Pêşengên civakê, rûspî, însanên zana, nivîskar evana binivîsin. Were gotin ku em gelê Kurd me hebûna xwe dayî qebûlkirin, hebûna Kurda, hebûna Kurdistanê êdî heqîqet e ku kes nikare vê têk bibe. Em li ser vê heqîqetê azadiya xwe ava bikin. Gav bi gav, pêl bi pêl, mil bi mil xwe rêxistin bikin. Ev ya divê pir bi awayekî berfirehî Hem ji aliyê şîrovekirina rewşa aktuel, hem aliyê edebî, aliyê felsefî, aliyê dîrokî were gotin û bêguman eger ku em bixwazin sibêroja xwe baş ava bikin, sibêroja xwe azad ava bikin, divê em paşeroja xwe jî binêrin, li do binêrin, sala borî binêrin, li vê dîroka xwe ya 40 50 salî binêrin û hemî êşê xwe, hemî tiştê ku me jiya bînin ber çava yani em nikarin pişt bidin wan, ji wan birevin. Ev viye ne ji bo ji bo ji bo ku em xwe pê tore bivin, ji bo tolhildanê, ji bo tiştekî na. Tolhildana herî mezin ew e ku em ew tiştê ku ew êşê ku berê hatine kişandin, ew tiştê ku çêbûne, ew bi dehê hezaran şehîdên ku canê xwe feda kirine, ji bo armancê wan pêk were em sibêroja xwe azad bikin. Ewana ji bo Kurdistanek, ji bo azadiya gelê Kurd canê xwe dan. Pêkanîna azadiyê, azadkirina civaka Kurd û Kurdistanê, xebata ji bo wê pêkanîna armancê wan e. Ji ber vê sedemê dibe ku em yanê bi awayekî berfireh, bi çavekî, bi perspektîfek kûr li dîroka xwe binêrin û li wir nemînin. Dîrok divê wiha neyê pênasekirin. Dîrok ne tenê tiştê ku pêk hatine. Dîrok ew e ku wer li gorî pêwîstiyê were guhertin. Eger tiştê do li gorî pêwîstiyên sibê nêne guhertin û sererastkirin, em li do dimînin û doh jî heye ji bo me vê nostaljiyek lê tiştê ku do rast bû belkî ji bo sibê têrê me neke. Di vir de jî dîsa rola medyayê, rola hemî însanê ku bi awayekî bi medyayê re têkilî ne gelek gelek girîng e.